Qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê roj bi roj kîrtir dibîtin û arîşên zêdetir li dîv xwe de diînît. Pisporên wî biyavî jî pişkeka dirustbûna wan qeyrana bo nebûna plana hejî vedigerînin. Di wî biyavî de ku hemî pêgehên serekî bi darayî ve girêdayî ne, lewra eger arîşe nehêne çareserkirin, qeyranên dî dihêne rojevê. Ew jî di paşerojê de arîşên zêdetir dê durist ken. Kîrbûna qeyrana kartêkirina rastewxwe kiriye ser jiyana welatiyên Herêma Kurdistanê. Nebûna mûçe û kirbûna bazarê kartêkirin li ser jiyara xelkî kiriye bi awayekê ku nek bi tenê mûçexoran belkû kasibkar jî bi dest bêbazariyet nalînin. Berî serhildana qeyrana Herêma Kurdistanê li vîneka bazirganiya mezin tê de bû weberhênerên derekî zêde bibûn û bo berhemînanê li Herêma Kurdistanê. Lê di niha de bazarê ew li vîna germ nemaye û piraniya projeyên weberhênanê hatine ragirtin. Qeyrana aborî kartêkirin kiriye ser mol û marketên mezin û heta xwe bazarên erzanfiroş jî wekî caran li vîn tê de nemayîne û pişkek jî hatine dayexistin. Fakterekê dî yê kîrbûna qeyrana hatina hijmareka zêdetir ya aware bo Herêma Kurdistanê. Rojnama Observer di raportekê de li ser egerê pêleka dî ya awarên bajarê Mûsil bi arasteya Herêma Kurdistanê pêşbînî diket. Herêma Kurdistanê neçar bît dergehî hember êk milyon awarên dî vegetin. Eve jî dê herêmê rêprî metirsiyeka dî ketin ku ew jî metirsiya herifîna êkcariya aborî ye. Di demekê de Herêma Kurdistanê hêşta wek welatekê serbixwe serederî di gel de nahête kirin û Ne yedekê zêr û ne yedekê pare heye û nikarî tev awaya Iraqê qerîl dervey wergirîtin. Lewra pêşbînî dihête kirin sala 2017 saleka dijwar û giran bîtin û Herêma Kurdistanê bikevîte qonaxeka metirsîdar ya dî ku ew jî qonaxa herifîna aborî ye.